Şeva borî û nêzîk demjimêr heştî şev firokên Tirkiya bordûmana Geliyê Bazê kirîne û ziyanên madî jî bi malên gundnişîn re gihandîne û pirêjê ava gundê Bazê jî bi êkcarî ji nav birîne. Gundnişîn jî dibêjin, Digel dengê firoka sê cara Geliyê Navirê hate bordûmankirin ku tenê nêzîkî 200 metra ji malê me dûr bû. Şivêdî nêzîkî saet heft û nîvê egerê bordûman kire firokên Tirkiya û nêzîkî çar heta pênc sar xwe lê dan. Barikê em ji derketîne derve egerê tirseka mezin bû me peyda bû. Ku hîn bîrin cem gelekî şikestî dê em em hemî ji cûr vebûyîn tu xanî vebîne. Eger hind em derketîn ji derve. Xudan pênc şeşek bûn em dixwanî vebûn û wextekî bere xwe deynê dengê sarûx dengê teyara hat û li gel min dengê sarûx xwe jî hat. Hemî dixwanî vebûn û cam hatine xwarê pirtê cama hatin heta nîva xanî. Teqrîben ez bim sê bûn sê çarek bûn. Gundnişînekê ziyan bi mala wî re gehiştîn tu xwazît ku lijnek bête pêkînan û qerebûya wan bête dan. Du yê îstiqbalê şikandî, yekê xurfekê şikandî, yê metbexê şikandî, yê îstiqbala kurê min, yê tuyê şikandîn. Xaniyê me hemê derizandîn û em jî daxwazê ji hikûmeta herêmê dikeyn û bihêtin û lijnek bête pêş û qerebû ketin. Meşrûyê me yê avê xirab kirî, şivê diyê xirab kirî, em neşên dûv de biçîn. Projeyê ava gundê navbirî dikevîte nava Geliyê Bazê û ji ber ku cihekê ne aram bû digel dirustkirina evê raportê dengê firokan dihate guhlêbûn. Lewma jî neşiyayne ziyanên projeyê avê wê nebikeyn. Sindûrê evê gundî ji layê firokên Tirkiye ve hate bordûmankirin. Ziyanên madî jî bi malên gundnişîran gihandin. Ziyan vêkeftî jî dixwazin ku lijnek bête pêkînan û qerebûya wan bête dan. Niyat Wiramariyê NRT, gundê Bazê, sindûrê nahya Kanîmazê.